Li her welatekî ku doza azadiya xwe bike divê para xwe ji pakrewanbûnê bide, li Sûriyê para hunermendan jî ji pakrewanbûnê hebû. Toreya Sûrî ya Mafên Mirovan di raporekê de da diyarkirin ku 22 hunermendên drama Sûrî ji destpêka şoreşa Sûriyê de hatine kuştin, 14 hunermend ji wan di bin destê rejîma Esed de hatine kuştin, di nav wan de çar hunermend di bin îşkenciyê de di zindanên rejîmê de jiyana xwe ji dest dan. Ne tenê rejîma Esed destê wê di kuştina hunermendan de hebû, lê raporê da zanîn ku çar hunermend bi destê çekdarên dijbiriya Sûrî hatine kuştin û yek bi destê Daişê û sê hunermend bi destê çeteyên nenas ve hatine kuştin. Raporê wiha domand ku 57 hunermend hatine binçavkirin, 50 ji wan li ba ewlekariya rejîmê ne û 9 ji wan cihê wan nediyar e. Her wiha du hunermend ji hêla çekdarên dijbiriya Sûrî hatine revandin û bi dûv re hatin berdan û hunermendek li ser destê çeteyên Daişê hatiye binçavkirin û du hunermend ji hêla Cebhet El Nusra hatiye binçavkirin û di do di bin destê çeteyên nenas ve windayî ne. Raporê da diyarkirin ku hunermendên Sûrî di şoreşê de bûn sê beş, beşek piştgiriya şoreşê girt û beşek piştgiriya Esed girt li dijî gelê Sûrî û beşê din helwesta xwe neda diyarkirin, lewra hunermendên ku bi şoreşê re sekinîn rastî girtin û kuştinê hatin. Tevlîbûna beşeke baş ji hunermendên drama Sûrî di şoreşa rûmetê de bandoreke baş di rewşa şoreşê de lîst. Nexasim di xwepêşindana di bin navê xwepêşindana rewşenbîran ku ji taxa Elmîdan li bajarê Şamê dest pê kir, lewra berî xwepêşindanê bi demjimêrekê 19 hunermend ji hêla şebîheyên ewlekariya Esed hatin girtin û bi dehan rastî lêdanê hatin.